Helbet em ê vê carê ji bajarê Hesekê dest pê bikin ku li wî bajarî daxistina tabloya bi zimanê Kurdî hêrseke mezin di nava welatiyan de bi xwe re anî. Gel piştî vê yekê berê xwe da avahiya dadweriyê û tabloya bi zimanên Erebî û Îngilîzî anîn xwarê. Ji ber hikûmetê pêşî bi zimanê Kurdî û Erebî danîbû, piştre daxist û a Îngilîzî û Erebî danî, gelê Kurd hîs kir ku zimanê wan li wê derê hatiye binpêkirin. Ji ber vê çendê hêrseke mezin nîşan dan. Li wir gotin ku armanca wan ne xerabî ye, lê belê ew qet qebûl nakin ku destdirêjî li zimanê wan were kirin. Ev der bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Hikûmeta demkî ya Sûriyeyê tabloya Qesra Dadweriyê ya bi zimanê Kurdî û Erebî rakir, li şûna wê jî bi zimanê Erebî û Îngilîzî danî. Vê gavê di nava gelê Kurd de hêrsek û nerazbûneke mezin bi xwe re anî. Bi sedan kesî Berê xwe dan avahiya dadweriyê û bi gotina Em qebûl nakin peyama xwe bi xurtî dan. Ev der, ev der Kurdistan ev der. Ev der axa me me xwîn dayê xwîn. Me 15,000 şehîd vê dekê danî. Ê nêzîkî zimanê me ket ezê bê şehatê pîr nîke. Eyn berek. Piştî zêdebûna hejmara welatiyan ew derbasî avahiya dadweriyê bûn. Bi yek helwest Tabloya ku bi zimanê kurdî tê de tune ye daxistin. Bi vê helwestê gelê Kurd nîşan da ku zimanê Kurdî xeta sor e û dê bi tu awayê jê neyên xwarê. Li ber deriyê avahiya dadweriyê welatiyan daxuyanî dan û piştrast kirin ku armanca wan ne xerabî ye lê di heman demê de ew nenaskirina zimanê kurdî jî bi tu awayî qebûl nakin. Tekî zelal bike. Em ne li dijî îndîmaca demokratîk in. Yê ku nasnama me qebûl bike, yê ku gelê Kurd qebûl bike, zimanê Kurdî qebûl bike em wan datînin ser serê xwe. Lê we îro dît di ragihandina de hemû jî belav bû. Hatin li pêşiya çavê me tabloya edaleta civakî tenê bi zimanê erebî û îngilîzî nivîsandin. Ji bona me zimanê Kurdî qet nenivîsandin. Ji bo wê dema ku ciwanên me yê Kurd wekî jin, wekî ciwanan hemû de ev de yek dîtin, hemû kes rabû ser piya serhildan li vê dekê çêkirin. Me got heger rûmetek me de hebe, Heger kîjanê Kurd dibe bila bibe, vê arma hanê îro li Hesekê namîne. Ew arma me derxist lê namaya me ne xerab kirine. Em ti carî ne bi xerab kirine. Em dizanin esîrê me dest wan de hene. Ew dixwazin di derbarê esîra de ber hemberî me bazirganiyan bikin, li ser nasnameyê me çandê me bikin. Esîrê me rûmeta me ne, zimanê me rûmeta me ne. Lê eger ev yek careke dinê dubare bibe, dibe vê yekê ji xwe re mînak bibînin. Em wekî ciwanên Kurd, wekî gelê Kurd çar perçeyê Kurdistanê di rojên panzdeh Gulanê de nêzîk e. Zimanê me wê rûmeta me ye. Yê ku destdirêjiyê li zimanê kurdî bike, destdirêjî li hebûna gelê kurd tê kirin. Em 15 salên me şehîd dane ji bo ku em îro zimanê kurdî li pêşiya xwe bibînin. Ne ku îro li hemberî tu kesên wan nas nakin, dîroka wan kîne tê li pêşiya me, armên me zimanê me dadixînin. Me ev tîpên zimanê kurdî bi xwîna şehîda hatiye nivîsandin. Heqareta li hemberî zimanê kurdî heqareta hemberî şehîdan e. Ji bo wê jî banga min ev e, Kurd kurd herî dibin bila bibin. Îro ne wexta em gazinca bikin. Îro ne wexta em hevdu rexne bikin. Îro em hemû bi yek bin. Çi Kurd bin, çi partî dibin. Destê xwe dêne ser wijdanê me. Qirkirin li hemberî gelê Kurd tê kirin Rojavayê Kurdistanê. Zimanê me wê bibe nasnama me. Li gorî agahiyan, piştî vê nerazîbûnê dê tabloya bi zimanê Kurdî û Erebî careke din li avahiya dadweriyê were daliqandin.